Niha jî Doktora Ahîn Elî, pizîşk di navenda Belsem ya Hesekê mêvana min e. Dem baş Doktora Ahîn, eger tu dengê min dikî em dixwazin tu ji me re behs bikî destpêkê vîrusa korona çi ye û bêhtir kîjan nifş yên ku rastî tên kî ne? Destpêkê rêz û silav ji bo ji bo hemiya. Ez dixwazim bêjim hezar rehme li canê hunermendê me yê hêja Seîd Yûsif bê ê ku îro koça xwe yî dawî kir. Xwedan wî bi dilovaniya xwe şad bike. Ez kam bêjim korona ne hew ew veyrûsek e, mecmû'et mecmû'ake ji veyrûsat e. Ev veyrûsê hanakê bêhtir Yanî edwe cem heywanata çêdike lê vê va salên dawiyê îsaba cem însana jî çêdibe. Yanî bêhtir ino edwa wê nake di naqeba heywan ji heywana ye. Çima navî bû korona? Korona ew mecmûat veyrûsat di bin micherê de xuyanî dibe wek şiklê tec. Ji ber wilo jî dibêjina el-veyrûsat et-taciyê ew dibe korona bi luxeta latînî fe ev e tesmiya korona. Baş e Doktor Ahîn bêhtir kî rastî vê nexweşiyê tê? Kal in, pîr in, zarok in kî ne? Bêtir dikare bêje fîa di emr de mezin yanî îsaba dikare bêje heke 60 ji sedî yan 70 ji sedî bêhtir ê ji kesên ku emrê wan a mezin yanî zarok kêmtirîn îsabe ne ji mezin a. Baş e e'rad çi ne? Çawa mirov hest pê dike? Eradê wê nake wek wê wek înfluenza adî wek hingayek papêşê dikeve wek zûkama adî herareta bilind e û dibêjinê te elhuma kuxuka dîqe nefs e hinga dibêjê bêhna wan nake çikin lê hinga ku ev nexweşiya ha nake isbat dibe Çê îltîhab di singê de gelek qewî çêdibe û heta meseln gurçik û hinek adaê dî jî feşel di wa de çêdibe û dihêlê ku însanê pê jiyana xwe ji dest bide. Heta çend rojan li mirov xuya dike? Ew xwe fetret hedanê li cema weke bi luxe li ilmiyê bêhtir wê gotinê min erebî tê de hebin li ino tu zanê mewadî'ê bizîşkî û siha bêhtir em dikarin bi erebî bêjin. Fetret hedanê cem vî feyrûsî heye yanî 14 roja karê cismê însan de bimêne û bişuxilê bê ku e'rad ser vî însanê hanakê derkevin. Baş e. Te nas kir çawa? Baş e. Xweparastin çawa ye? Çawa mirov dikare xwe ji vê vîrusê biparêze? Li vir şêweyê xweparastinê yek dikare ya yekemîn ino însan çawa xwe biparêze û ya duwemîn ino cîhatê manî wê çawa karibin Kesê xwe, gelê xwe ji vê nexweşiya hanakê biparêzin. Ez ê yekemîn xal em ê belişin hingav yek karibe xwe ji vê nexweşiya hanakê biparêze. Pêşî em karin bêjin paqijî, şiştina dest û cila hinga tu bixwazibê derkevê ji derve tu vegerê tu karibê destê xwe bişoyê, tu bieqimênê, tu cilê xwe bişoyê. Ev tiştê wilo. Heta însan karibê divê dernekevê wek gotî el menatiq el muzdehîma cihê îzdîhamata neçê sûka, neçê daweta, neçê hefelata, cihê limêjê di camiya de karibin vê pêlê kêm bikin meselan daweta ezaya Tiştê wilo karibin xwe dûrî wan nakê bikin. Kesê hûn bibînin û meselen bi şewbê yan heraret sere yan dixwê hûn karibin xwe jê dûr bikin. Goşt hinga hûn meselen hûn karibin gelekî bikelênin hinga hûn bixwin yan goştê ku hûn nizanibin mesderayê nakê ji ku de ye hûn vê pêlê xwe dûrî bixin yanî wek dibêjin lihûm li mistewreda hûn heta karibin niha vê pêlê xwe jê dûr bixin. Ev veyrûsê hana pêş heraretê re gelekî zeîf e. Zêdeyê herareta 25 derecê ev veyrûsê hana tê kuştin. Ji ber vê yekê heta yek karibe yek herê ber tabikê xwe bi erdê nêjcoka gotî eşe'et şems re gelekî baş e. Vexwarina avê ya ku piçkî ava germ ne ya cemidî, meşrûbata wek çayê, wek zihûratê, wek. Ev tiştê wilo û piçkî germ bir hingayek vexwê ev gelekî qenc e. Vîtamîn C ya ku menaat cisim bilind dike ê ku bêhtir di leymûn û birtuqala de heye dikarin esrat leymûn bikin nav ava germ de û vexwin. Xwarin, doktora xwarin, cûrên xwarinê divê ku mirov bixwe çi ne eger tu ji me re zelal bikî? Xwarina sihî ya ku gelekî menaeta cisim zêde dike û gelek ji wana ke ez dibêjime te yê ku vîtamîn C di leymûnat, leymûna û hemdiyata wa de heye. Ev tiştê wilo fêkî yanî tu karibê şîr xaseten ji zaroka re yê ku ava germ sibeha û hingiftê de ev ev tiştê ku cîhaz il menaa cem însan qewîn dike. Em karin bêjin hinga ku hûn Xwedê neke yek nexweş bikeve yan bi şewbê bikeve mudadatê heyewî, antîbiyotîk, divê hûn birekizênin ser wênakê lano ew jî qeda ê ser veyrûsa ta dike. Weke gotî tehwiyê ceydê ji xurfê re ino sibeha yek rabe şibaka deriya vekê bere daîmen xurfa xaniyê yekî Ino sihî bê daîmen ev tehwiya hanakê ji boy oksicînê, ji boy heke veyrûsatin hebin jî derkevin ji hundir wa. Yanî ev tiştê wilo bi şekil am. Belê, doktora behsa behsa sîr û pîvaz û brokolî û zencebîlan dikin. Ew dibe sedem ku menaa baş bibe? Teb'an anha tu bêje sîr û pîvaz ew gelekî baş in ji bo menaeta cisim û xaseten sîr mudad iltîhab qewî ye yanî gelekî baş in xwarinê me yanî ku em dixwin û bi şikil am menatiqê me kurdî hîn em filklor dibin di xwarinê de wek meselen ino nîskê pîvaza sîr tiştê wilo em istixdam dikin zencebîl gelekî baş e zencebîl bi şikil am wek em gote te sewail bi şikil am Divê yek be xwe. Bes ez dixwazim nuqtakê gelekî muhim bêjim, uleme di yanî vênakê me gelekî pê dinesihênin. Îxtîbarek besît ke enu tu zanê tu bi vê nexweşiya heyî yan na. Ev îxtîbara hanakê wek nû nûtirîn gihanê de ke min dixwest ez bêjim. Çi ye ew îxtîbar çi ye doktora? A Hinga te bixwazibe ka tu pêyî welena tê nefeseke xwe bistênê yanî wek em erebî dibêjin şehîq û zefîr tê şehîqekê bê yeke xurt yeke kûr û tê deh saniya di ûrê xwe de bihêlê û dûvre tê berdê. Hinga got tu diberdê bi vê berdana got vê hewa ha ji nava xwe derdixê. Hinga ne muterafiq bê bi kuxukê ya meselen bêhna te neçika yan te acizî singa xwe nekir, fe ev ne delîl e ino singa te rehet e û ti iltîhab ew teleyuf tê de nînin. Li vir jî dibêjin dibê ino her ribek saetê divê yek sewaila bexwê. Çima? Leno heta û veyrûs di devê te de bê betîbar întîqala wê nake di mecarî tenefus de ya, Hinga tu sewail vexwê ev veyrûsê hanakê bi wî sailî re dikevê nava me'da te de. Hinga dikevê nava me'dê de hemûda vê me'dê dihêlê ev veyrûsê hanakê werê kuştin. Fe bi vênakê ino her deh deqe heta ribek saetê dikaribê qedehek av vexwê ew tiştî dî germ meselen çayê bê wele tiştekî elmuhim ino tu qirka xwe ziwa nehêlê. Ev nakê min dixwest ez vênakê bêjim. Doktora yanî di nav axaftinên xwe de Te behsa wê yekê kir, te got ku eger em bêjin dunya germ be, keş û hewa germ be, ew veyros namîne. Yanî ew tu rehetiyekî didê welatiyan kesên ku li me temaşe dikin ku bi hatina havînê yan jî bi germbûna pileya germê, zêdebûna pileya germê ew veyros dê têk biçe yan jî nemîne. بشكل عام دائما ڤەیروسات نە مقاومن ژ حەرارە رە یانی هنگا حەرارەت زێدەی 25 دکەڤێ دکارێ بێژێ سەرێ سەدی هەشتێ ژ ڤەیروساتا تلقائیەن تێنە کوشتن ب گەرمێ و خاسەتەن مەناتقێ مە تا هنگا دبێ ئەوەلا دەستپێکا ئاڤدارێ دا دنیا گەلکی گەرم دبێ و تاڤکا مە گەلکی بهێزە. Ji ber vê yekê ez ez gelekî rehetiyê dime xwe û dime kesê ku li me guhdar jî bikin û fi'len ev veyrûsê hanakê li menatiqê me wê kêmtirîn. Yanî bi hêz bê û menatiqê niha Siûdiyê û Kuwêt û ev menatiqê wilo ku li wanakê derbas bo û îlan kirina ez bêjim ê ne ji cem wa bê ji kesê ku ji derve têne welatê wanakê wana bi xwe re anîne ne inu ji cem wa ji welat bi xwe ye. Belê Doktora Ahîn dawî pirsyar ew e tu niha li Hesekê dimînî tedbîrên ku aliyên berpirs Cihetil Meniyê wek te behs kirî Tedbîrên standine çi ne ji bo rûbirûbûna vê vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê? Delalê min wela ez bêjim te inu tedabîr hene û ya em pê zanin fe ne ez pê zanim û ne hene wele nînin kes nizanê hikûmeta rejîmê ya di ser Sûrî de nefî tê inu korona bil esil heya û wîzareta siha ya îdara me îzatî hîn îlan nekiriye ti halat. Ez bêjim ti tedabîrê wilo jî em pê nehsane inu dikin ila il meabirê hidûdî niha kesê go derdikeve û kesê go tê mintîqê herêmê Ez bêjim fehsekê ji ware dikin wekî dî yanî ti hemlatê tewîyê nerabûne. Mesen me di riya sefhatê xwe yê Facebook de me bela kir û xweste icraata wek meselen dibistana bigirin, wek meselen camiya bigirin, hefelata hilênin, daweta eza vê pêla hanakê bisekinênin, hemlatine tewîyê broşorat, muleseqata li xelkê bela kin. Yanî tiştê ku em ji wanakê daxwaz dikin ev e lê hîn ti ew tiştê ku ew gavê ku li erdê dane me nedîtine. Em jî bi hêvî ne peyama te bigihîne aliyên berpirs li Rojavayê Kurdistanê. Gelek spas Doktora Ahîn Elî pizîşk di navenda Belsem ya Hesekê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te û agahiyên te.